Wexta berf dibare her kes berê xwe dide sobê ya jî her kes diçe bi rê û rêbazekî xwe germ dike û li berfê temaşe dike pê şa dibe pê kêfxweş dibe. Lê helbet di van kêliyên ku em bi rehetî li malên xwe ne û bêyî ku tiştek li ser bala me hebe, bêyî ku em bifikirin ka çi ser mal derve heye, hindek jî li wê derê sekinîne ji bo ku em wê rehetiyê hîs bikin. Yanî bêtir em behsa wan nakin ji ber her kes wan nas dike. Hêzên Asayîşa Rojava ango Hêzên Ewlekariya Hundirîn tevî barana berfê, tevî sirr û seqemê jî lê belê li ciyê xwe man, li ser bendên kontrolê man. Derd û armancê wan ew e ku ev herêm bi ewle be. Wekî hûn dizanin serê salê jî nêzîk dibe, wan gelek biryar derxistine ji bo ku ew biryar pêk werin jî eger berf çiqasî bibare ew li cihê xwe disekinin. Dibêjin ku armanca me ew e xelkê me bi rehetî û di nava ewlehiyekê de li malên xwe bin, rojê xwe derbas bikin, şahiyên xwe bikin, çimkî ew xwe wekî mertalên evî gelî dibînin. Bike de hûn dibînin rewş çawa ye, berfa ye, serma ye. Ema rixmen ev zehmetiyê em dibînin dana cew de ji xwe heval ser karê xwe nin. Em wek esayîş hîna ser hewazê xwe nin, bendê xwe nî kontrolê nin. Ji xwe em teftîşa xwe radibin, em seyara jî kontrol dikin. Rixmen zehmetiyê ciwa de ji xwe em ji bo vê miletê xwe, axa xwe em vî karî viradibin. Ji xwe ta vê deqê jî heval gişt ser bendê kontrolê nin. Em jî nefsa wê jî ev erk tê ser milê me. Ema miqabilî wê jî hemberî wê jî lazim miletê me jî me alîkar be. Ev tişt tê ser milê wan jî. Ji xwe em hatina sala 2026 em li hemû bêkatiyê xwe û miletê xwe pîroz dikin û malbatê şehîda. Bi rastî îro rojek rojek taybet e. Yanî em dibînin wek divê xêr û bereketa îro berf û her tişt. Em jî ê erka parastinê lê dike ku em karibin miletê xwe ku salek wek divê pîroz derbas bê, em karibin miletê xwe biparêzin ku yanî ti bûyer dernekevin. Ji bo vêna yanî em van miletê xwe jî dikin van rojê pîroz serê salê bira sîlah gelkî neteqe, fîşek neteqe. Ji bo vêna em van miletê xwe dikin bera bi me re alîkar bin, salek pîroz derbas be û ê me jî erka parastinê bi rastî em fîdayê gelê xwe ne. Ku em karibin ji wana re vê sala pîroz û tiştekî pêk bînin bi navê erka parastinê ez we teva pîroz dikim û miletê xwe jî pîroz.